Büyük bir iş yaptık. Allah hayırlı işler, meslekler nasip etsin. Gelin buyurun, siz de buyurun. Ez Dilyar Sefo 2015 de hatine Tirkî. Ew hingez hatim min nizanîbû Tirkî. Ez li vir elimîm bi desteka aîlem û mielimê min ez bûme Türkiye birincisi. Ji hemû we re teşekkür dikim. Piştî sefê hefta min xilas kir ji yazin Ez belişî me bixwendinê û min soru dişiyandine ji öğretmenê xwe re û ji sedî bêhtir deneme me çêkirin li okulê bûlo min xwend. Hedefim ez bime muhendis araba tasarlamış bikim.